kirin. Di nava herêmên dagirkî de gelek siyasetên qirêj tên meşandin, guhartina demografîk tê meşandin, tecawiz tê kirin ser keşkên me, tên revandin, tên qetilkirin, koçberî çî dibe. Em dijin Tirkiye bi her rengî herêmên Kurd kirî bin dagirkeriya xwe. Her siyasetên qirêj wê tê meşandin, ji tê meşandin û her roj jî tehdîdên xwe ser vê herêmê tên dide jiyankirin. Yanî herêmê dide ber topan, qetliama tê meşandin. Lê ema rû bibêjin, em bêjin yanî mixabin ciwanên me berê xwe didine derve û rû ku ewqas li ser tora civakî jî gelek zehmetî jî dibînin çawa ku di avê de tên fetisandin yan çawa zehmetî dibînin dema ku sînora derbas dikin yanî çi dibê bela bibê jî meriv dev ji axa xwe bernadê. Basara ke mileta giştûnê eqla bifehme bifehme mezin xwedê min digiriye. Sama nare. La tere çar car rabû jor çitor dike tor mor dime û dergirtî. Dibê çi dibê herêşê tawa veşirîne qet nave berne meelem. Beko binivîs. Bes e dî, bes e bo gorî min pîrî terkîn, dest bi xwe tê dînê bikin. Va miletî me çete ji wan re şandin, me hezar tişt, hezar film me bi serî vana kir û tiştekî vana re neq nekir. Xwedê li giyan dest pê bikin. Kozberê pêşan xweş bikin, hal bikin, xortan bikenin. Ehmed Murşîd derhênerî û lîstikvanê sereke yê Komên Muzîkê Çavdêrî.